Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Me'lûm Xweda Azze ve Celle vê kaînatê xelq kiriye. Xweda însana aniye ser riyê vê kaînatê, ev kaînat tev Xweda ji bo xatirê însan xelq kiriye. Însan ji unsiyetê, unsiyetê ku ji hev hogirî bistînin. Binê her însankî memleketkî yaşamîş nabe. Çend însan li ba hev gund mewcûd bin, şehr mewcûd bin ji bo xatirê ku însan ji însana bibin yardimcî. Ji ber wî hewayî yanê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê însan temamî misilman ser misilman heram e. Xweyna wî, malî wî û namûsa wî. Yanê heta Pêxemberê Xweda dibê yekê ku însankî bikuje, ew ku dinyayê tev xera bike li ba Xweda kuştina însankî masûm ji xerakirina dinyayê meztir e. Însankî mesela çavê xwe berî namûsa yekî bide ya însankî malê yekî bixwe, loqmekî malî bê wî bixwe, 40 ro îbadetê qebûl nabe. Ji ber wî ya wî wextê ku em yanê emrê Xwedayê xwe bi cî nebînin, em Xweda nas nekin, rêya pêxember neçin, binê pêxemberê me di hedîsike dibe Xweda wextê ku însan terka emelkirina kîtaba Xweda bine, Xwedê Teala besa wan, zirara wan dike nabeyna wan. Îro em dinêrin nabeyna alema îslam de, xusen cîkî şehrkî bîna Batmanê ku şehrkî meşhûrê bi diyanetê bû, îslamiyetê bû, ufaq tiştekî biçûk dinêr li hev dixin, hev dikujin. Ji bo sed kaxida, ji bo cîranê, ji bo sebiya mesela tiştekî biçûk dedî kuştin çêdibe, kuştin tişkî biçûk nîne. Yanê wexta ku em nezivirin ser kîtaba Xweda û yanê bi emrê Xweda tirsa Xweda di qelbê me de nemîne, wê ev tişt zêdetir bibe û wê daha fazla hizûra însanan nemîne. Îro bîye di nav însanê de hizûr nemîne. Yanî yek pere bi deyekî heta jê distîne rihî wî çê. Wî qencî li te kiriye. Pere daye te, perî bidê kê tî ji qenciya wî bizvêre yanê. Ji ber wî hawayî ev hizûrsiya ku ketiye nabeyna me, nabeyna vî miletê, xususan li şehra te diyek her ro însan tên kuştin. Ji bo tiştek nizanî ji bo te ça te kuştin. Heta pêxemberê me di axirê zemana dibê wisa bibe ê ku dikuje nizane çima kuştiye, ê ku tê kuştin nizane ku çima hatiye kuştin. Îro ew hal min ketine kê gere em Bizvirin, bizvirin ber kitaba Xweda we sunneta Resûlullah we heta ku em exlaqê xwe çêkir. Binê re exlaq, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê roja qiyametê en ê ku pir ez jê his dikim meqamî û nêzî meqamê min e cîranê min e ê ku exlaqî xweş be. Însanê exlaq xweş ew in ku her kes jê razî ne. Di cîrantiyê de, di mer û maltiyê de bin, di aîlê de bin. Kî wextê ku jê xweş bin ev ya exlaq xweş ye. Pêxemberê me en exlaq xweş ê. Mesela însana bîye. Heta bîye îro bi seda belkî bi hezara aîle miracaat dikin ji bo xatirê mêr û pîrek bi hev ketine. Bav û ewlad bi hev ketîne, ewlad û dê bi hev ketîne. Evana tev bela û misîbetê ku ji teref Xweda de ji me re dişîne ji bo xatirê ku em di rêya Xweda de naçin, em dû nefs û şeytan diçin, dû taxûta diçin, dû zalima diçin. Ê ku Xwedayê me neûzûbîllah qebûl nake, kîtaba me qebûl nake, pêxemberê me qebûl nake em ji wan re Hizkirinê nîşan didin. Ji ber wî hizkirin gere ji Xweda û Pêxemberê Xweda re be û ji mumina re be. Yek ji elametê îmanê ew e ku meriv ji Xweda û Pêxember hiz bike û xwe ji kesê hiz neke. Mumin ji muminê hiz bike, ji bo Xweda jê hiz bike û meriv bireve, nexweze bikeve kufrê çawa ku meriv naxweze bikeve agirê cehenemê. Ê wextê em van tişta terk bikin û heq hiqûq nebîne, tirsa Xweda nebîne û mesela heq û hiqûqê aîlê nebîne, heqê mêr ser pîrekê çi ye, ê pîrekê ser mêr çi ye, heqê bavê li ser ewlade çi ye, ê ewlade ser bavê çi ye, em van heq û hiqûqa rîayet nekin, me hizûrê nedî û me xweşayê nedî, ew ê dinya me yanê wek hebs be, wek zîndan be û me herin hizûra Xweda jî, wellahî ew ê Xwedê Teala me ceza bike, çima ku ev jî cezayê Xweda ye ku li dinyayê daye me. Ji ber wî di hedîsê de heta pêxemberê me dibe, wexta hûn bi kîtaba Xweda emel nekin ew ê Xwedê Teala fîtna we û misîbeta we bike nabeyna me. Îro ev alema Îslam, qiseda îro li ser şehrê û xeber din heta bi tûnî alema Îslam hate vî halî. Birê nav kafira de di heb kafir belkî di sîle li hev naxin, ema me'lesef nav misliman de, nav eqrebaya de, nav pismama de, nav biraya de, nav bav û bira de qetil û qîtal û kuştin çêdibe. Ev ye ne normal tişkî ye. Gere em bizivirin ban exlaqê însaniyetê. Xweda Ezze ve Celle me însan xelq kiriye ji bo xatirê ku em ji hev unsiyetê, ji biratiyê, muhebbet û hezkirinê ji hev re nîşan bidin, ji hev re bibin yardimcî. Ve teawunu alel birri ve teqwa ve la teawunu alel îsmî vel udwan. Xweda Ezze ve Celle vê kîtaba ku ji me re şandiye dibê hûn ji hev re bibin alîkar, yardimcî ser. teqwatiyê, ser îtaa emrê Xweda, di neyartiyê de, di duşmantiyê de, di texrîbatê de, di kuştinê de ji hev re nebin alîkar. Ji ber wî hewe ya mê bizivirin bel kîtaba Xweda ve sunneta pêxember ve ya ev musîbet, ev bela ew ê li ser me zêdetir bikin. Binêre anak min tefekur bikin wellahîn bi rû bi rû Di dinyayê de jî mesela di memleketê me de, derveyê memleketê me de ji sela, ji zelzela, ji mesela misîbet û afata roj bi roj zêde dibin. Yanî wexta ku em îtaetsîziya Xweda bikin, ne di emrê Xweda bin, ew ê Xweda afat û belayê ê eredî, ê semawî bi ser me de bişîne, ew ê bike ku ew ê nefreta qelbê me yek ji mesela misîbetek Xweda ji însanan dişîne, dibe qelbê însana li hev zid bike. Qelbê wan ew ê bikeve elaya wan heta ku mesela Îro Xweda mihafize bike nav eqrebatiyê de, nav aîleyê de yanî heta qetil û qîtal kuştin çêdibe. Îca Xweda Ezze ve Celle hîfza me tewa bike. Xweda me exlaqê pêxemberê me, exlaqê sehabiya, exlaqê însanê salih çawa biye ya Rebî di wî exlaqî ji me re bikî nesîb. Ya Rebî ev qetil, ev qîtal, ev hesed, ev neyartî, ev dişmantî di ji navbeyna me rakî heqeta însaniyetê çi ye? Tu me bidî hînkirin û me bikî însanê kamil.